Gelî xûşk û birayên misilman, di hedîsekê de Pêxember aleyhî selatu weselam emir diketin, Bede'el îslamu xerîba we seye'ûdu xerîben kema bede. Emir diketin aleyhî selatu weselam, Îslametiyê bi xerîbî ser helda û dest pê kir. Neferek û du nefer û sê nefer heta bere bere Îslametiyê serheldayî. Li destpêkê Îslametî geleka xerîb bû di nav dînê muşrika de. Bes bere bere vê Îslametiyê geşe kir, para bû heta hevro li şerq û xerba dibêjinê Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Bes Pêxemberî aleyhî selat we selam gotî we seyeûdû xerîben kema bede. Çitof li destpêkê yê xerîb bû bi xerîbî ser helda neferek û du nefer û sê nefer carekî dî berev xurbetê dizivrîteve û dixerîb bîteve. Hevro dînî îslamê wekî xwe yê xerîb nîye. Bes hevro bo çi Pêxemberî eleyhî selat weselam emir kir û got, Weseyeûdû xerîben kema bede. Dîsan di berev xerîbiyê zivrî te ve, dibêjine çitof îslam di nav dînê dî de ya xerîb bû, hevroj heke kesek di nav bisilmana de destêd xwe bi dînê rast û dirust ve bigrîtin, dê yê xerîb bîtin. Her boye dibêjine Xurbetul îslamî beynel edyan we xurbetu ehlî sunnetî beynel muslîmîn. Xerîbiya êkê xerîbiya îslametiyê bû di nav dînê dî de, di nav dînê muşrik û kafira de, xerîbiya hevro xerîbiya ehlus-sunne ye di nav bisilmana de. Çitof wextê Pêxemberî eleyhî selat we selam tu gotî Sebe'e Muhammed, Yanî Muhammed aleyhî selat we selam yê vegeriyaya ve li dînê bab û bapîrêd xwe, hev roj heke kesekî bivêtin destêd xwe bi wî dînî ve bigrîtin ke Muhammed li se bû, bêy li dînê wî zêde ketin û kêm ketin, dibêjinê eve çi ye? Dînekê tazeyê înay. Eve kesekê xerîb e. Pa bo heta noke bab û bapîrêt me ho negotiye me. Pa bo heta noke kesekî nedigote me heywana bo qebra venekujin. Pa bo heta noke kesekî nedigote me tewafê li dûr qebra nekin. Bo heta noke kesekî nedigote me sûndê bi qebrî nexwin. Axa se qebrekî tu xwe venedin. Ha ve new'ey dibêjin. Heta noke durist bû ke însan sûndê bi xeyrî Xwedê Teala bixwînîtin. Bo heta noke durist bû ke însan mewlîdê biketin. Eve çi ye ev dînê taze hingo înay? Pa bo heta noke melayêt me wene gotiye me bes hewarkene Xwedê yû li sunneta Muhemmedî eleyhî selatu weselam laneden, li dînî wî zêde neken û li dînî wî kên neken. Hingî dibêjîne ev e ew qewl e, ew axiftin e ewa Pêxemberî eleyhî selat we selam gotî, We seyeûdu xerîben kema bede. Gotî dîsan îslametî berev xerîbiyê dizivrîte ve. Îslama durust di xerîb bîtin di nav ehlê xwe de her wekî li destpêkê ya xerîb bû di nav dînê dî de. Belê heke kesek li ser wê îslametiyê biçîtin, Ewa pêxember û sehabe li ser çoyn dibînî gelekê xerîb e. Di çi de yî xerîb e? Di eqîde û bîr û bawerê di xwe de yî xerîb e. Ew kesê li ser dînê dirust biçîtin, eqîde û bîr û bawerê di wî ti xerîb in di nav xelkî de bo, çunke xelkiyê laday li eqîda rast û dirust. Yê welê hatî şirîk peydakirin lalî hindek xelkî ya bûye peristina Rebul Alemînî. Bîd'e ya bûye sunnet lalî hindek xelkî. Xerabî ya bûye başî lalî hindek xelkî. Bo holmehatê sebebeke çi ye? Çunke em ê dûr ketîn li dînê rast û durist. Mehayl eslê dînê xwe nîye ke Quran û sunneta Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Her kesekê tiştekî zêde ketin û kêm ketin li dînî wila eveyî baş e û eveyî xerab e bi re'ya min eve nabîtin gelî misilmana. Dibiye însan destê xwe bi Quranê û sunneta Pêxemberî ve bigrîtin eleyhî selatu weselam. Her boye her kesekê destê xwe bi Quranê û sunnetê ve bigrîtin, ev ew di ser fîraz bîtin roja qiyametê, Wemen yuti'illâhe we'r-resûle. Feqed faze fewzen azîma. Her kesekê guhdariya Xwedê Teala biketin û ya Pêxemberî aleyhî selatu weselam eve bi tekîdî ew fayde bû, serfîraz bû bi serkeftineka mezin.